Roj baş guhdar û temaşevanên Radyoya Bûyer FM hemî kesên ku nû jî beşdarî me dibin xeleka me ya gulava sibehê em li gel we berdewam dikin kesên nû jî beşdarî me dibin guhdarî me dikin diriya pêla FM 103.5 her wiha temaşeyî me dikin diriya rûpela me re Bûyer Erebî wekî di destpêka programa xwe cî me daxuyanî kirin ku dê mêvana me birêz Rohan Mustafa hevseroka Zanîngeha Rojava niha jî li stûdyoyê bi min re amade ye. Roj baş, bi xêr hatî. Roj baş ji we re jî ji guhdarên Bûyer FM re jî. Gelek spas. Ji xwe em derbasî nava pirsên xwe bibin. We encamên qebûlkirina peymangeh û kolejên Zanîngeha Rojava û ya Kobanê jî ya sala 2020 an 2021 ê derxist. Ger hûn behsa hejmara xwendekarên ku hatine qebûlkirin. Rast e, sala nû 2020 û 21 sala xwendinê me dest mufadalê xwe kir û encameke yenî dawî jî hat ragihandin. Nêzî 700 xwendekar hatin qebûlkirin li awayekî fermî jî me ragihand jî. Hejmara destnîşankirî ya kesên ku hatine qebûlkirin, xwendekarên ku hatine qebûlkirin cem we heye yan? Ew hejmara giştî yanî min got nêzî 700 xwendekar Ew navê wan li fakulteyan hatin belavkirin û diyarkirin ku ev hatine qebûlkirin. 700 xwendekar. Em behsa mufadeleya din bikin ya ku we ragihandiye we dest bi tomarkirina wê kiriye mufadeleya Mil Mil Şewaxir cihê vala ye ku hûn ê dagirin. Ew beşên ku hûn ê xwendekaran di wan de qebûl bikin bêjin meqedên vala çiqas hene her wiha hetanî kengê ev tomarkirin berdewam e. Rast e, piştî me yanî ev mufadeleya xwendinê me du car jî dirêj kir ji ber ku îqbalek hebû. Xwendekar digot me hîn belgeyê xwe negirtine yanî wek şehadê bekelorya wesîqa. Yanî me dawî kir û me encam jî derxist. Lê tevî wê dîsa xwendekaran serî lê dan. Hin kes derva man. Piştî hatin mufadelê derva man gor pêwîstiyan. Ji bo wê jî me mufadelek şewaxêr yanî cihê vala dagirin ku heyî. Me sê çar roj me diyar kir hetanî siba ew ê berdewam bike. Piştî wê jî xwendekar wê werin ezmûnê û ew xwendekarên nû jî piştî mufadelê duwemîn jî hatine wê li fakulteyên werin belavkirin. Çiqas cihên vala hene li cem we em bêjin? Hîn gelek cih hene yan çawa? Rast e. Yanî beşên hene hatine dagirtin, me nexistin mufadelê wek mesela em bêjin tob, wergera îngilîzî, kurdî, erebî, mafnasî, hiqûq ev na hatine dagirtin. Kêlek wê jî beşên hene hema çend kursî vala ne, me got bila ew kursî jî werin dagirtin. Beşên hene hejmareke baş yanî em dixwazin li gor wê Me di şert û mercê xwe diyar kirî beşên ku xwendekar karin xwe lê tomar bikin me diyar kiriye yanî. Belê. Birêz Rohan Erman çi ye jê hûn her kolêjek ezmûnan çêdikin beriya wê ew ezmûnên nivîskî û devikî ger hûn behsa wê bikin çawa tên çêkirin rêxistina van ezmûnan çawa birêve dibe ermanc ji van ezmûnan çi ye? Rast e yani du sal me wek biryar Zanîngeha Rojava stand ku mesela xwendekarê ku tên dixwazin xwe li mufadelê tomar bikin Şert û mercên me hebin ew jî ezmûna nivîskî û devkî. Yanî ey devkî ne hemû beşan gor beşên pêwîst yanî ew ê devkî dikin. Ji ber ku gelek xwendekar tên li gor pileyê xwe yê ezmûnê ê bekeloriye tên daxwaza xwe dinivîsînin. Di wir de pirsgirêk derdikeve yanî te dî hin pirsgirêkên di asta xwendekaran daxwaza wan de ferzkirina wan de pirsgirêk derdikeve. Me got em ê ezmûnekê çêkin. Ew ezmûn jî girêdayî tiştê ku li dibistanan birine yanî ne ê zanîngehê asta bilind yenî ew rêjeya ezmûnê me ê mufadelê û ê bekeloriye şahadê wan em rêjeyeke jê derdixin û êdî gur daxwaza wan ji bo hêsankirina ferzê wan li fakulteyan yanî gur daxwaza yekem duyem siyem ê xwendekaran em berê wan yanî didin fakulteyên ku dixwazin û carna jî Gor daxwazê wan hejmarek baş hatiye, ew pile têrê nake ku di van beşan de bimînin, derva dimînin yanî. Beş. Em behsa beşên we yê nû yê ku di zanîngehê de we vekiriye, hejmara wan beşan çiqas e, her wiha salên xwendinê di her beşekî de çiqas e? Yanî wek zanîngeh îsal me hazirtiya beşên nû kir û anî ziman jî. Yek ew fakulteya mafnasî, hiqûq. Sala xwendinê tê de çar sal in yanî wek sîstema zanîngehan. Yê din jî zanistên olî. Zanistên olî bi sê beş xwe ê xiristiyan û ê êzîdî û ê îslam ew jî çar sal in xwendin. Li kêlek wê beşa zimanê erebî. Wêjeya erebî ew jî di nav fakulteya wêje û zanistên civakî ew jî çar sal in. Peymangeha bilind a ragihandinê me got bilind ji ber ku sê sal in yani ne tenê du sal in. Ew jî sê sal in wê îsal dest bi kar û xebatê xwe û perwerdeyê xwe bikin. Em bên ser Koleja Zanistên Olî ya ku nû hatiye vekirin ji xwe ez dixwazim vê pirsê bikim derçûyên vî beşî piştî ku derbiçin wê çi karî bikin em bibêjin? Taybetmendiyek vî beşî jî heye Rast e yanî bi xwe armancek me heye yanî armancek sereke yanî em bi xwe dizanin civakê me di alê ol de hinekî pir hesas nêz dibin yanî bi awayekî vekirî nêz nabin. Me xwest ev qalibê derbarê ol de em bişkînin. Yanî bi îdî bila bi awayekî zanistî, akademîk were xwendin. Lêkolînên akademîk derbarê olan de were kirin. Ew wek me got mêjiyên dogma derbarê ol de were şikandin û rahiştin. Ew rehetiyek navbera civakê de çêbibê. Yanî çi ji milê meselen bêjin olên meselen hevdû neqebûlkirin. Olên mesel Mesîhî, Îslam, ê Xiristiyan tê dibînî hinekî nerehetîk carna çêdibê. Ew encama van têkiliyan jî em dibînin şerê niha ku em jiyan dikin nav da Sûriyê û Bakur Rojhilatê Sûriyê jî yanî bandora vê dogme ye yanî ku însan hevdû qebûl nekin. Ez Îslam im. Fikrê min rast e ê te na gerek tu tune bê yanî. Hev du neqebûlkirinek heye. Me xwest ev di hêla asta bilind de, akademîk de bi awayekî akademîk were lêkolîn kirin û xwendin. Piştî yanî ev yanî xwendin xilas kirin êdî beşên cuda, beşê lêkolînê heye, beşên em bêjin demê pêş bibin mamosteyên ol gor beşên her kesî. Zaten sîstema zanistên olî çawa ye? Du salên destpêkê bi hev re. Yanî materyalên wan yek in. Êzîdî, Xiristiyan û Îslam bi hev re materyalên bingehîn, bingeha ol, bingeha xwendinên zanîngehê giştî bi hev re dixwînin. Piştî du salan êdî her beşek bi kûrahî olê xwe, mezhebê xwe dixwînin. Beşê xwendinên bilind ya civaknasiyê ji xwe ew jî nû hatiye vekirin. Sedemên vekirina vî beşî û armancê çi ye? Yanî wek rêveberiya zanîngehê em her tim di nav hewldanan de ne ku asta zanîngehê bilindtir bikin yanî. Yanî wek zanîngehek nû ava bûye çar pênc sal tê dibînê di asta niha em avakirinê de ne hîn. Yanî hîn em xwe ava dikin, bingeh ava dikin. Ji bo wê jî me dî pêwîstiya me bi asta xwendina bilind jî êdî heye. Em karmendê xwe, em mamosteyê xwe, kadroyê xwe ê zanîngehê amade bikin. Belkî wek beşê civaknasî me xwest yanî em fakulte vekin. Lê pêwîstiyê me bi mamosteyên me civaknasî ku em dixwazin, civakê me dixwaze. Ji bo wê jî yanî ev proje hat vekirin wek Înstîtuya Civaknasiyê dibêjin. Beşek jî xwendina bilind ya civaknasiyê, beşê lêkolînê heye û û êdî beşên din jî wê lê zêde bibe. Ev wê sê salan him amadehî û him asta master da wê bixwînin û kadroyên xwe li zanîngehê em ava dikin. Demê pêş eger me xwest em wek fakulte vekin. Endamên me hazir in di beşên cuda de dersên civaknasiyê bidin wê amade bin. Beşekî nû jî heye ji xwe bi navê Amara el Bîî avahiya ekolojîk nizam navê heger rast be. Hûn ji me re behsa vî beşî bikin. Beşekî balkêş e ger hûn şîrove bikin. Rast e ew hîn par me ragihand û xwendekar hatin xwe lê tomar kirin û êdî ew xwendekar bûn sala duyem jî yanî. Nîqaş ku me dixwest wek kuliya emara dibêjin avahîsazî. Lê te dî gor ew felsefê ku em dixwazin di herêmê me de em biafirînin civakeke ekolojî em biafirînin. Me dî li gor hin zanîngehan jî ev wek zanist avahî yanî emara li bîîyê jê re dibêjin. Yanî tiştekî xweş e. Yanî demê tu dixwazî bajaran ava bikî, tu dixwazî avahiyan ava bikî, li gor parastina ekolojîk jî tu van avahiyan çêbikî. Li gor şert û mercên herêmê ku em jiyan dikin êdî em avahiyan ava dikin. Yanî em sûdê êdî ji enerjiya rokê jî bigirin. Ew misal bêjin serf sihî ê avahiyan çawa ku em sûdê jê wergirin yanî Ji peydakirina avê, rokê, ronahî ev em jê re dibêjin ava yanî li Emara li Bîîyê avasaziya ekolojîk li gor van şert û mercan êdî dixwînin û dest bi kar. karê xwe dikin. Ji xwe gelek beşên nû jî di zanîngehê de hatine vekirin. Kadroyên xwendinê ez dixwazim vê pirsê bikim çawa têne hilbijartin gelo xwe bijin xwedî xibret in, pispor in yan çawa yî? Yanî wek zanîngeh sal bi sal yanî te dî solek kar heye yanî tu dibînî mamoste kesên akademîsyen tên sêviyê xwe ji me re rê dikin. Em salê cana pêwîstî hebe bi qonax sala qonaxeke xwendinê ew CV em dimeyzînin yê herî baş ku xwedî xwe bire tecrûbe em hildibijêrin û hevdîtin çêdikin gor beşên pêwîst jî ew Kesên pispor jî hevdîtin bara çê dikin û em dest bi kar dikin. Ew jî demê kar de jî wek demek şopandinê jî yanî ka çiqas karin kar bikin yan na. Ji ber ku belkî ew sêviyên ji me re tên ew asta bilind yanî em her tim tînin siman yanî pêwîstî me bi kesên bi asta doktor û master heye wek zanîngehek nû ava bûye. Belê. Rênmayên hişyariyê ji xwe yê ku hûn ê li gor wê tev bigerin di vê dema rûbirûbûna vîrusa koronayê ji xwe roj bi rojî rewşên nû derdikevin. Piştî ku bêjin ev xwendekar hatine qebûlkirin hûn ê bi çi rabinin bibêjin rênmayên ku hûn ê li gor wê tev bigerin? Rast e yanî te dî ev demek e em nav vê nexweşiyê de jiyan dikin hêdî hêdî yanî însan mecbûr e jiyana xwe berdewam bike yanî lê Wek wayek cem xwendekarê xwe, civak yanî êdî em jiyanê xwe berdewam dikin lê em baldar bin jî yanî parastina xwe, derdora xwe yanî em ê êdî xwendekar dest bi dewamê bikin civînên wisa jî dîsa ji we re were kirin yanî ji hêla parastina xwe însan in yan xwendekar me ku dîn hinekî Aradê nexweşiyê ser wan hene, çawa xwe ezil bikin, çawa xeber bidin rêveberiya xwe yê xewgehê yan ê fakulteyê. Li kêlek wê jî yanî yanî em wek zanîngeh me xwe amade kiriye. Ji bo eger rewş xirabtir bû rêveberiyê xwe ser dîsa wek biryara hezir qedexekirina çûn û hatinê Em li gor wê jî em amade bin êdî dersên xwe online dîsa berdewam bikin. Em behsa projeyên we yên pêşerojê bikin di derbarê prosesa xwendinê ya taybet jî ji bona Zanîngeha Rojava. Hûn çi dihizirin, çi difikirin? Yanî ew fikrandin her tim heye sal sal, qonax qonax wek me gotiye. Yanî bilindkirina asta zanîngehê di her milî de yanî. Ji bo wê jî yanî projeyên çawa yanî yek Te dî biriya buroya têkliyan em berdewam dikin yanî têkliyan xwe bi derve re, bi zanîngehên derve re, bi kesên akademîsyen ku dixwazin alîkariya Rojava û zanîngeha Rojava bikin di nav van têkliyan de ne em her tim. Li derve wê yanî sal sal ji bo beşên nû, fakulteyên nû, asta akademîk em bêjin xwendina bilind di her beşekî de ka çiqas derfet heye, eger derfet tune bê em çawa kar me peyda bikin, ew xwendekarên ku der diçin em bihêlin ew derfetê ji wan re vekin ku xwendina xwe bilind asta master û doktora berdewam bikin. Zehmetiyên ku tên pêşiya karê we birêz Rohan taybet jî di vê rewşa hestiyar ya ku herêm jî tê re derbas dibe. Yanî hemî waran de tu dibêjî rast e rewşên ku em derbas bin ne tiştekî hêsan e. Yanî rewş şer e, êrîş û tehdîd her tim li ser herêmê heye. Ji bo jî em astengiyan digirin. Ji milê em bêjin carna êrîşên çê dibin bandorê li karê zanîngehê dike wek çawa saziyên din jî bandor dibin. Ji milê peydakirina mamosteyan yanî wek me got Yanî ev rewşê şer û rewşê koçberiyê ku bi xwe re anî gelek kesên akademîsyen yanî ji vir derketin çûn derva. Êdî pêwîstiya me bi kesên wek me got doktor û master heye. Ji bo peydakirina van kesan em gelek zehmetiyan dikişînin. Li kêlek wê di şer û mercên şert û mercên giran de em derbas bin. Yani dorpêçkirin e, şer e, êrîş e. Yanî peydakirina hin alavên mesela em bêjin ji bo mexberên me, ji bo pirtûkxaneyê me em gelek zehmetiyan dikişînin. Te dî têkiliyên me û rejîmê hinekî hîn ne baş e yanî. Ji bo dervayê yanî Rojava sînor hene yanî ew jî bi awayekî fermî divê medên kîmawî yan mexberan em peyda bikin. Rastî dibê astengî ji bo van mijaran de ji bo me. Gelek spas ji bo te. Em bi dawî bikin. Gotinek dawî nameya we ji bona xwendekaran çi ye? Bi rastî em jî carek din spasiya we dikin ku ew derfet we vekir ku ji bo danasîna Zanîngeha Rojava kar û xebatên ku Zanîngeha Rojava dike. Yanî ev zanîngeh ji bo xwendekaran, ji bo ciwanên me ne, ji bo keç û xortên me ne yanî ji bo jî yanî gor derfetên heyî, gor pêwîstî civakî, gor pêwîstî me yanî em beşên nû jî vedikin. Em ji xwendekarê xwe re dibêjin yanî ev derî vekirî ji bo xwendekaran. Carê yanî gor şert û mercên zanîngehan yanî em jî Zanîngeha Rojava jî şert û mercê xwe diyar dikin. Eger xwendekarek nehat qebûlkirin ne tê weteyê ku ev zanîngeh yanî acizî ji bo vî xwendekarî heye na. Yanî sîstemek heye gor vê sîstemê em hewl didin ku xwendekarê xwe hemî li gor beş û fakulteyên ku xwastine em cih bikin. Gelek spas birêz Rohan Mustafa Hevseroka Zanîngeha Rojava. Spas xweş bo we jî spas. Guhdar û temaşevanên Radyoya Bûyer FM li bendî me bin piştî vê naberê xeleka xwe berdewam dikin.